سێ ساڵên dawî de ji ber berdewambûna krîza Sûriyê, nepeydabûna paqijiyên navbajarê Qamişlo bû yek ji kêşeyên sereke. Tevî goşaredariya bajarê Qamişlo ya ser birêveberiya Xweser de dibêje, gowan û bi qudratên xwe yê zeîf hewldan dikirin. Got bi erkê xwe xizmetguzariyê diradibin. 4 سال 3 سال am di kar dana li gor imkanatê me yê zeîf, gavê gomedan, li gor iktifa zatî me texsîr nedikir. Em li vê derê em hêvîna ji milet jî godestekê bidin me alîkar bin me re ji aliyê paqijiyê ve. Niha gava gomedayî aliyatê paqijiyê me anîne. Ew aliyatê ha em ê kine xizmeta bajarê xwe de. مشروع پێشیا me hene yek ciwanakê ya çopê Ji aliyê xwe ve welatiyekî bajarê Qamişlo dibîne ku di dema dawî de şaredarî bi karekî baş rabû û bêhtirî wê ji aliyê dane heva çopê û paqijkirina şeran. خودê belediyatê me yên ha gelkî baş in û xwedê wacibê xwe dirabin û pêşketin buwar heye û xwedê çi neqla em ji xwe dirabin terektora zibalê te harê. Yani hê ticara zibala me serhevdû kom nebûyî û xwedê em sibaha tên em helatê xwe em bîn şara paqijkirîne yani weke gotî gelkî baş e yani eman heye yani xta em bîn hereke hebe û beledî şuxulê eman heye zûlo nefsiyen mirtehat bînim. Sebaretî imkaniyata şaredariyên bajarê Rojavayê Kurdistanê ne duê asta bilind dene û tevî wilo jî dibe got merheleyeke xwenû avakirinê de ne. Dizanê bi nisbet ji bo belediyatê me merhela me em destpêkin yanî ji li gor imkaniyatê me em ji sıfır belişîne yanî karê xwe dirabin ez dibînim karê xwe dirabin ew gemara berê gomel şer'a dît wextê nîzam da bi rastî jî niha newle ferq heye. Lê gotibêjê tu bê wela em superin tê muqaranê bi dewletê cîwar re kêm negihane wê merhelê ew imkaniyat jî nînin yanî. Piştî piştguhkirina karê xizmetguzariyê di dumahiya 4 salan ji aliyê şaredariya hikûmeta Sûriyê li bajarê Qamişlo gelek caran rêxistinên sivîl û grûpên ciwanan erkê paqijkirina şer'a danîbûn rastî çavê xwe. Tevî goşaredariya bajarê Qamişlo amadekariyê xwe diyar kirin ta bi erkê xwe xizmetguzariyê rabe û tevî got hin hewldan kirin lê tanha ti projeyên mezin li berçav nehatine kirin. Aştîtî şêrû daw ji bajarê